Sernivîsa Kovara Înzar, Tewsiye û Hişyarkirin, Bîsmîllahîrrehmanîrrehîm. Ew ên ku rûyê xwe ji tiştên vala û bêfeyde diguherînin. Wek ferd û cemiyet ji hêla ferziyet û zarûriyeta xebat û xizmetên îslamî îtîraza tu mislimanî tune ye. Encax di mijara usûla sepandin, tevgera li gor hîkmetê, îfrat, tefrît, berbertî û di warê berdewamiya xizmetan de ji hêla nêrîn û zîhniyetê de pirsgirêk û nelihevî heye. Em di dinyaya îmtîhanê de dijîn. Nîmet jî û bela û musîbetên ku tê serê me jî hemû îmtîhan in. Di heyama xizmetên îslamî de ji bo nîmetan şukur, li dijî zehmetî û kêmasiyan jî hewceye bi sebr û qerar were tevger û hereketkirin. Sebir, berdewamiya bi hikmet û heta bidestxistina encamekî xebata hewceya ji bo xizmetên îslamî ye. Bi şiklekî munasîb serfkirina wextê ye. Ji bo xebatên hewce yên xizmetên îslamî berdewamkirina bi hîkmet û heta taliya bidestxistina encamê ye. Di sehaya ku xizmeta îslamî lê tê kirin mimkun e meriv bi mislimanên wekî din re werin rû hev. Divê neyê jibîrkirin ku xebatên îslamî di nava mislimanan de ne ku bibe şiklê reqabetê, hewceye bibe wesîleya alîkarî û pêşbaziya di xêrê de. Hege di fikr û metodan de cudabûn û ferqî hebe jî divê qethiyen nebe sebebê reqabetê û bi tu şiklî micadele neyê kirin. Beravajî yê wê hege xizmetên ku tê kirin ji bo misliman û îslamê bi feyde be, li gor îmkanên xwe hewceye alîkarî pê re were kirin. Birayên me yên ku di nava xizmetên îslamî de kar û îşê dane destpêkirin, lazim e wî karî bibin serî û biqedînin. Weke ku xizmetên bê destpêkirin û beriya ku bi encam bibe were qutkirin bi tu awayî feyde û îstîfade jê nayê stendin, di heman demê de dibe sebebê îsrafkirina wext û zeman jî. Ji ber vê yekê jî dema xizmet hatin destpêkirin, lazim e hemû îmkan were bikaranîn û xîret bê kirin da ku bigihêje armancê. Di vê rê de hewceye bi çavê perçeyek ji îmtîhanê ye li pirsgirêk û tengasiya were mêzekirin û bi ezm û qerar ji wan re were derbaskirin. Em timî dubare dikin. Birayên me yên xizmetkarê Îslamê, xwendevanên me hewceye li pey rojeva ku ji teref kesên wekî din ve tê çêkirin neçin û wextê xwe bi tiştên vala û bêfeyde re derbas nekin. Ew ên ku xwe ji bo xizmeta Îslam û Mislimanan nezir kirine, hewceye plan, program û ajandayê wan bes tenê aîdê wan be. Divê ji plan û programên kesî wekî din re nebin lîstikvan. Ji bo xizmeta ew dikin çi plan û program lazim be, lazim e ew bi xwe çêbikin û têxin pratîkê, bisepînin. Hewceye ku wextê xwe bi tiştên vala û tu eleqeya wan bi xizmetên îslamî re tune ye derbas nekin. Divê bi mijar û rojevên bêfeyde re eleqe nekin. Hewceye em ji polemîkên civakî û siyasî ê ku me eleqeder nake xwe dûr bikin û nekevin nava terefgeriyê. Ji kar û îşê me yên ferza yên xizmeta îslamî bêhtir tu rojevek me ya muhîm û girîng tune ye. Ji ber vê yekê jî divê îtîbar bi wan rojevên sunnî ê ku civakê bela sebeb meşxûl dike îtîbar neyê kirin. Em daxilî nav wan munaqeşe û xirecira dibe sebebê ji hevqetandin û berberiyê nebin. Em ne mecbûr in ji nava wan kesên ji ber hinek sebebên cuda bi hev re micadele dikin terefekî ji wan hilbijêrin. Ê me bi xwe rojevek me heye û alanek me ya micadeleyê heye. Em encax wextê xwe ji bo xizmeta Îslamê xirc bikin. Hege ne wisa be wê ji destê me xisar bigihêje doza me û xizmeta Îslamî. Em mefhûm û edebiyata ne aîdê me ye bi kar neynin. Bila birayên me yên Misliman li mefhûmên ne Îslamî nin xweyîtiyê lê nekin û ji bo wan micadele nekin. Xizmeta ji Îslamê re encax bi rêya ku Îslamê nîşan kiriye mimkun e. Xizmeta Îslamî bi ziman û gotinên xeyrî Îslamî nayê kirin û çênabe. Lazim e ku birayên me yên Misliman û teblîxvanên Îslamê li vê xisûsê miqate bin. Hewce ye di vê mijarê de heyat û jiyana Resûlê Xweda eleyhî selatû weselam ji bo me xweş mîsal û mînaka herî mezin be. Misliman tu carî nikarin xeyrî îslamî bipeyivin û kufriya çêra bike û xeyrî ehlaqî bipeyive. Di van demên dawîn de li ser zemîna ku jê re tê gotin sosyal medya bi veşartina nasnameya heqîqî, gotin û mefhûmên ne li gor şexsiyet û kesayeta mislumana her ku diçe zêde dibe. Çawa ku di bin nav û nasnameya veşartî de xeta û yanîşiyên tê kirin biçûk nabe, xisara ku jê hadir û peyda dibe jî ji holê ra nabe. Welew ku muxatab ji misliman û hemû nirx û hêjayên Îslamê re neyar û dijmin bi jî, ji wan re em îdraqeke wisa bihêlin ku bila li paş me wisa bibêjin. Ez ji wan hez nakim. Heta ji wan nefret dikim. Encax ev Mislimanên hanê elenî be jî û veşartî be jî, xwediyê soza xwe ne, rast û durust in û xwediyê gotinên xweş in. Bila qethiyen birayên me ji bo menfaet û berjewendiya kesên wekî din û ji bo parastina wan an jî hicivkirina wan di nava hevdû de xwe bi xwe Bi hevaldozên xwe re bila munaqeşe û xirecirê nekin. Xizmeta ku di wê bê kirin gelek e. Wexta me teng û îmkanên me jî bêqîm e. Ji bo karê li pêşiya me ne werin temamkirin, bi hemû îmkan û teqeta xwe em bibin seferber jî dîsa têrê nake. Hewce û pêdiviya me bi alîkarî û piştevaniya birayên me heye. Xirecir û munaqeşe ne ji xisletê Mislumana ye. Dibê em xwe ji her cure niqaşên ku dibe sebebê diltengî û xirakirina nabeyna Mislumana em bireve û xwe jê biparêzin. Ew ê ku ji nezanî di nava tevgereke wisa de ye, piştî fêm kir ku xelet û yanişî ye, Hewce ye hema bi şûn de vekişe û dev jê berde û pê re li hev were, li hev helal bikin. Hewce ye em ji tu hîzb û berberiyên ku di nava ummetê de bi sebebên cuda derketine pêk hatine û xisar û zirarê didin ummetê ji wan re nebin alîgir û terefdar. Bila birayên me di ser gotin û nivîsên kesên wekî di re dilê hev nehêlin û hevdu nexeyidînin. Bila nebin sebebê li paşma û deringxistina xizmetê. Bila hevdu ji xizmetê sar nekin. Kesên ku têkevin xeletî û yanişiyek wisa, bila bizanibin ku çi bi zanebûn çi jî bi nezanî dibin sebeb ku xisar bigihêje keda kesên berê xizmet kirine û yên anha dikin. Divê bê zanîn ku tewrên bi vî rengî pêşiya çixir û şopa ku hatiye vekirin dixetimîne. Welew ku bi nezanî be jî xerabiyê bi xizmeta îslamî û keda ê berê xizmet kirine û bedel dane kirine dike. Xweda me bigerîne ji wan kesê ku di hemû kar û îşê xwe de riza îlahî dikin armanc. Îş û karê xwe bi hîkmet dikin û berê xwe ji tiştên vala û bêfeyde diguherîne. Û Xweda me bigerîne ji wa kesê ku karê xwe bi serkeftî digihîjîne armancê û pêşkêşî feydeya Mislimanan dike. Amîn.